Gavavêtinê dibe. Eger bi dilê te be, ez dixwazim tu çêyiyekê bi min bikî. Her wiha mamoste, du beg û du kalemêrên kurd bi hev re çûn gund û bûn mêvanê Evdal. Evdal şagird, ders û stranên xwe hûr dibû û Bengîn jî alîkarî lê dikir. Karê Evdal pir bû ji ber ku şagird ji her alî dihatin. Eşkere bû ku hatina koma mezinan ne bê sebeb bû. Evdal û Gulê mêvanên xwe ezimandin û di qedr û qîmetê de kêmanî û qisûr nekirin. Sê roj ji hal û hewalê wan rewş û tevgera dinê pê ve Evdal tu tişt ji wan nepirsî. Bi du sê rojan re piştî şîva êvarê vexwarina qehwê Evdal balgîha pişta xwe rast kir, çoga xwe danî ber çok, dest bi qisan kir û rêya gotin û daxwazan vekir. Mêvanê min ên ezîz û qedirgiran, hûn dizanin li ba me kurdan heqê mêvaniyê sê roj e. Ji sê rojan bi şûn de mêvan jî dibe xwediyê malê û daxwaz û gotina xwe dibêje. Lê belê daxwaz û gotina mêvanan Evdal pir û pir êşand. Ew û Gulê bi Bengîn û Meyro re peyivî bûn ku gava ew dawet û dîlanê li dar xînin, Ew divê Çeto jî vexwînin. Lê niha Çeto bi daxwazeke din hatibû meydanê. Dilê Evdal hem bi Çeto hem bi Bengîn û Meyro êşiya. Evdal bang li Gulê kir û ew ji aliyê din ê malê da anîn û mesele jê re jî got. Lê çare nîn bû, daxwaz xweş bû lê bicîanîn bêîmkan bû. Evdal û Gulê bi mêvanê xwe dan zanîn ku Meyro bi Bengîn re destgirtî bû, qewl û qelenê wan hatibû birîn û ew li ber deriyê zewacê bûn. Û evîna wan evîneke yekane bû. Wan hêvî kirin ku Çeto zêde li ber vê yekê nekeve ji ber ku ew jî ji bo wan mîna Temo û Bengîn bû. Lê em divê li vê derê bêjin ku gotinên Evdal û Gulê ji bo dilgirtinê bû û gotinên xav bûn. Gotinên xav jî nedipijîn li ber tav. Çeto pir li ber wê xebera ku mamoste jê re anîbû û li ber kirina xwe ket. Gava wî xeber bihîst ew ji xwîn miçiqî û bû wekî meytan. Eger yekî hingê xencerek li ser dilê wî xista, xwînê jê neçûya. Wî hêdîka serê xwe xiste nav destên xwe û bi tenê got, Hey wax, te dît min çi kir? Mamostê wî li ber wî geriya bi dirêjahiya danên rojê got û peyivî, lê Çeto tiştekî nebihîst. Wî deriyê dilê xwe bi careke girt û hew vekir û destara dilê xwe hew gerand. Çeto bi tenê daxwazek ji mamostê xwe hebû, tu kes diviya bi hedîsê nezanîbûya û eman eman bavê wî Egîd Begê bi tiştekî nehesiya. Ji ber ku wî dizanîbû ka bavê wî çi kelp bû. Dinya li ber çavê Çeto reş bû û li ser serê wî hilweşiya. Wî hêstirên bêdeng li ser çavan barandin, axîn û nalîn ji dil û kezeb kişandin. Birîna Çeto niha kûrtir bû. Li milekî agirê eşqê bû ku jê bi dûr nediket û wî nikarîbû rê lê bigirta û li milekî jî fedî û şerma wî bû. Wî îş xirab kiribû û hîmê hevaltî û dostiya xwe Bengîn û Meyro ji cih leqandibû. Wan we Evdal û Gulê wê niha bi çi çavî lê binihêriya? Wî hêdî hêdî xwe ji alem û dinê da alî û kete nav xem, êş, derd û keseran heta ku rojekê bi du bûyerê re bi qasî salekê di sêd û nêçîra xezalan de li ser hespê xwe ew ji kaşekî ket bin bihurekê û can da çû rehmetê. Kesî fam nekir ka ew tişt çawan qewimî, hinan gotin qeza ye, hinan jî gotin na ne qeza ye wî bi xwe kir û xwe avêt. Her kesî fam kiribû ku Çeto bi tiştna pir diêşiya lê nizanîbûn bi çi. Dê, bira, heval û hogirên wî kirin nekirin nikarîbûn jê fam bikirana. Niha jî ew bi serê xwe çûbû diyarê rehmetê. Xebera mirina Çeto, Evdal, Gulê, Bengîn û Meyro gêj û sersem kir. Wan tiştekî wiha kambax nedipan. Wan meraq li Çeto dikir û ji nas û hevalan halê wî dipirsîn. Heta Bengîn carekê du caran xeber jî şandê ku ew were cem wan û çendekê bimîne. Bi vî awayî wan dixwest dilê Çeto bigirin. Lê xeber ji Çeto derneket, dewsa xebera wî xebera mirina wî hat. Bi dû mirina Çeto re mehekê xeber bi wan gihîşt. Digel ku êdî dereng bû, Bengîn xwest ji bo sersaxî û taziyê here cem dê û birayên Çeto. Wê hespê xwe hazir kir, taxim avête serê lê siwar bû û berê xwe da bajêr. Xwezî wiha nekira û berê xwe neda bajêr. Xwezî qînorên qedar li çîpên hespê derbûna û hespê xwe negihanda bajêr. Lê xwezî di gewriyê de dibe xezî. Bengîn xwe bi bajêr gihand, çû cem dê û birayên Çeto sersaxî li wan xwest. Ew li bajêr li xanekê çend roj ma tiştên ji bo Evdal, Gulê, Meyro û Temo kirîn û paşê dîsan li hespê xwe siwar bû û bê û ha û tam vegeriya malê. Lê belê qiyamet hingê rabû, topa qise, gotin û laqirdiyan teqiya û deng da. Mesela Çeto, Bengîn û Meyro hingê kete devê xelkê û li bajêr geriya. Ev xeber ji devê kê derketin kê ew belav kirin. Kesî bi vê yekê nizanîbû, lê çav miç bûn, guh vebûn û dev liviyan û gotin. Heyra sebebê mirina Çeto Meyro ye. Çeto alim û zana û giregir şandine cem Evdalê Zeynikê da ku keça wî Meyro jê re bixwazine. Wan keç nedaye Çeto û keçikê Çeto nexwestiye û elçî bi şûn de vegerîne. Ma derd û kulên Çeto eger ne ev bûna hingê çi bûne? Hûn dizanin gava xebereke xirab derdikeve, feleka bêbavê kêfa xwe pê tîne, govend girê dide û li xeberê zêde dike û xeberê bi her derê digihîne. Hingê jî welê bû. Xeber bi Egîd Begê Malmîrat jî gihîşte. Ma kesî dîtiye ku bar çûye ber kerê. Na xwe ker nare ber barê. Lê îcar bar çû ber kerê. Egîd Begê dixwest çavek, Xwedê danê du çav. Borîn pê ket, dû û dûmana hîddetê jê rabû, taya kîn û nefretê ew girt û kire qîreqîr û guregur. Firsenda ku ew li pêyê bû, niha ketibû destî wî. Wî çavên xwe girtin û devê xwe vekir û da qise û gotin, çêr û xeberan. Naxwe qesasê lawê min ew Evdalê kor e. Ew korê pîsê heram çawa dikare lawê min bişkîne û gotina wî bide bin lingan? Çawan ew dêlika kafir diwêre bibêje na û bide bersîvan? Ma ew nizanin ku ez Egîd Beg im, hakimê dewr û dewran, dostê Osmaniyan, xwediyê şêr û pilingan. Ma ew nizanin ez ê wê dêlikê û mêrê wê yê kundê ser kavilan û ew kesên ku alîkarî li wan bikine têxim heft qat binê erdê û dinya li wan bikime heram. Law, qumandar û siwarno, roj ne roja qise û gotinan e. Hemam bi tir û fisan germ nabe. Xwe bilivînîne, bilezînîne, xwe bi gundê Evdalê Kor bigirine û wê dêlika filebavê û segê mêrê wê bi min bigihînîne. Gava siwarên Egîd Begê hatin gund haya kesî ji tiştekî nîn bû. Wan rojê xwe yên wekane bi cirecira rojane derbas dikirin. Bengîn û Meyro zewicî bûn. Evdal gotibû, Êdî roj hate ez ê Tavbanû bikime bûk û Bengîn bikime zava û wan ew zewicandibûn. Wan daweteke biçûk li dar xistibûn, Evdal stran gotibûn, Gulê serkêşiya govendê kiribû û rojê xwe yên bihurî bi şûn de anîbû, Bengîn û Meyro mil bi mil govend girtibûn, Dengbêj û stranvanên din bi lec û şerê kilam û stranan rabûbûn û Temo jî digel ku kesî jê tiştekî fam nekiribû, destê xwe avêtibû ber guhê xwe û di jiyana xwe de cara yekemîn stranek gotibû. Û heta ku siwar hatin, roj, wext û dew bi awayekî aram û sakîn derbas bûbû û çûbû. Siwar hatibûn ku Bengîn û Meyro bi xwe re bibin cem Egîd Begê. Ev xeber hema li doralî û welêt belav bû û beg û giregirên doralî xwe bi gund gihandin. Her kesî dizanîbû ku eger Bengîn û Meyro bi siwaran re herin êdî ew hew vedigerin. Ev çi tişt bû bi serê wan de hatibû? Beg û giregir ketin navberê û bernedan ku siwar Bengîn û Meyro bidin ber xwe û bi xwe re bibin. Bi tika û minet û li bergerîn û lave siwar bi vê yekê qayîl bûn. Lê bi şertekî ku heyetekê ji beg û giregiran jî bi wan re bihata û hal û hewalê bi Egîd Begê bida zanîn. Ji xwe daxwaza dilê Evdal jî ev bû ku çend xwedîqedir û xwedîsoz biçûna û bi Egîd Begê mel'ûn re bipeyviyana. Hebû ku dilê Egîd Begê hinekî nerm bûya. Bi vî awayî heyeta beg û giregiran jî tevî siwarên Egîd Begê bi rê ketin û çûn. Gava Evdal ew bi rê kirin, wî sipasî li wan kir û got, Ji Xwedê hêvî nayê birîn. Bi merivên serwext û xeberdana nerm mar ji qulê tê der. Lê mar ne mar bi xwe bû, merivekî mîna Egêd Begê ketibû dewsa mar. Beg û giregir çûn û derketin meclîsa Egîd Begê û pê re peyivîn û gotin. Egîd Beg, tu merivekî mezin û giran î. Em elçî ne û elçî bêzewal e. Em hatine û xwe davêjine bextê te. Kirin û tevgera Bengîn û Meyro bêsûc û bêguneh e. Hê di zarokatiyê de ew evîndar û dildarê hev bûne. Haya Çeto ji şêrînahiya wan, haya wan ji taya evîna Çeto nîn bûye. Ew jî bi qasî me û te li ber Çeto û mirina wî dikevine û xwîn digrîne. Egîd Beg, ew sêwî, bêkes û bêçare ne. Ew xwe davêjine ber bextê te. Her welatekî xwediyê adet û usûlan e. Kes divê van adet û usûlan nelivîne û neleqîne. Li welatê me kurdan adet û usûl e. Kes dest li kalemêr, pîrejin, birîndar, zarok, jinebî, ketî û sêwiyan ranake. Hele li evîndar û dilketiyan qet ranake. Li welatê me adet e, gava meriv du maran bibîne ku li hev piçikiyane û bi qesta kêf û henekan rabûne, meriv wan dihewîne, rûyê xwe ba de û dere. Egîd Begê, tu mezin û xwedî desthilatî, efû û lêbihurîn karê mêran û mezinan e. Bengîn û Meyro bêsûc û bêgune ne. Eger kêmanî û qisûrek wan jî hebe, çavê xwe lê bigire, bide bin lingan û ji wan bigere. Heçî Evdalê Zeynikê ye, ji çavan bûye, merivekî kokim e, xirabiya wî bi kesî negihîştiye û bi dengê xwe mala me, welatê me şên kiriye. Lê belê ew xeberdan bê fêde bû. Beg û giregirên kurdan çi jî gotin, nikarîbûn Egîd Beg nerm bikirana. Dilê Egîd Begê ne dil lê kevir bû. Ew ji kera xwe peya nedibû û qîreqîr dikir û digot, Na, nabe! Lawê min ê mîna çiya ji bo dêlikekê bimre û ez xwe ker bikime û çavê xwe bigirim û nekevim pey tol û heyfa lawê xwe. Na! Nabe, wiha nabe! Çawan devê we digere û hûn dibêjin ku ew masûm û bêguneh in? Çawa hûn ji jinan û qisên wan bawer dibine? Ew dêlik in û dêla wan ber bi jor e. Ma heta dêlik dêla xwe nelivîne û xwe bi bîna segê non negire, kes dikare seg bi ser dêlikê berde. Jin jin e, parsûya kêm rûreşiya mal û civatan e. Ew sebebê qise û serhevdan e, bi teşiya xwe jin sebebê lec û pevçûnan e. Gotina we li ser seran û çavan e, lê ez tu carî ji gotina xwe danakevime û xwîna layê xwe li erdê nahêlime. Hûn dizanin herçî ew kesê ku negot û kir şêr e, yê got û kir mêr e, yê got û nekir keremêr e. Min careke gotina xwe gotiye, ew dêlika filihan û mêrê wê yê kûçik ê werin û cezayê xwe bibînine. Ma ez keremêr im ku tiştekî bibêm û nekime? Gotina dirêj bêkêr bû. Begekî ji heyetê hema siwarekî bi rê xist, xeber şande Evdal û Bengîn û got, Keremêrekî mîna vî Egîd Begê hê nehatiye serê dinê. Qise nakevine serî, ew bûye mîna kevirê goristanê. Bila Bengîn û Meyro xwe bidine alî, ji ber çava winda bin, hê ku Egîd Begê malmîrat gund nekiriye gola xwînê. Bi gihîştina xeberê li gund lez û bezekê dest pê kir. Evdal, Gulê, Bengîn, Meyro, Gundî, Şagir, dost û heval li hev civiyan, dan muhawele, şîret, rê û çareyan. Çi hebûn li ber dest û îmkanan. Bengîn û Meyro wê biçûna ber kîjan cîh û deveran. Lê tiştekî bi misogerî bûbû beyan, Bengîn û Meyro hew dikarîbûn li gund û doralî bijiyan, û diviya ew winda bûbûna ji ber rû û çavan. Em çawa bikin, qedera me jî wiha ye, li me xirab hatiye. Evdal ji Bengîn û Meyro re got û domand, Li wan deran jiyan, xweşî û bextiyarî li we heram e. Ji destê me pir tişt nayêne. Kurmê darê ji darê nebe, zewala darê nîne. Lê kumê felekê li ser me xwar e, Egîd Begê kurmê me ye. De bilezînîne. Da ku hûn nebine kewên dafên milxirabê Egîd Begê û rêyên dûr bidine ber xwe û ji vir herine. Lê ber bi ku? Wê şevê Evdal bersiva vê yekê jî peyda kir. Evdal bang li Bengîn û Meyro kir, ew li ber çoga xwe dan rûniştin, bi her destekî xwe destê wan girt, bi qasî bîhnekê bêdeng ma û paşê hêdî hêdî got. Tavbanûyê delalê. Bengîno Çelengo, keç û layê min ên Siûd Reşno. Dilê min dibê rêya Siûda we ber bi çiyayê Şengalê cem dostên min ên Êzdiyan e. Ew der asê ye, warê teyrên elo û bazan, dirindeyên şêr û pilingan e. Merivên wê derê mêvanperwer û merivên yekane ne. Ew ji dostên xwe re dost, ji dijminê xwe re dijmin, li dijminê dostê xwe dijminên yekta ne. Ew bi sifra xwe dewlemend, bi dilê xwe nerm, bi qewlê xwe zexm, bi mêraniya xwe navdar, bi dînê xwe perwer, bi şerê xwe asê ne. Bêyî teyr û rawiran kes nikare zû bi zû xwe bi wan deran bigihîne. Meger ku hinekan xwe bi wan deran gihand, heta ew xwe li ber we nedine kuştin, ew we bi derekî de nahêline. Sibê zû gava rohê hilnehatiye hûn divê bi rê kevine. Bila agir bi mala Egîd Begê keve. Îşev li vir şeva we ya dawîn e. Ma ji destê Bengîn û Meyro çi dihat? Wanê bi alîkariya Evdal girêka xwe bi destê xwe vekirana. Gotinên Evdal kete hişê wan û gulê. Wê şevê xew neket çavê kesî. Mala Evdal tijî meriv bû. Ew heta ber destê sibê rûniştin, li ser hal û hewalên welêt, kirinên Osmaniyan û Egîd Begê û rewşa Bengîn û Meyro peyivîn. Serê sibê gava ro hê derneketibû, hesp ji tewlan derketin û haziriya çûn û rêwîtiyê dest pê kir. Çend kes ji gundî, şagirt û dostên Evdal jî wê bi wan re biçûna. Berî ku ew bi rê kevin, Meyro Bengîn xewle kir, ew bir hundir, bi girî ew himbêz kir û ramûsî. Bengîn jî delala xwe pihêt himêz kir. Bi qasî bîstekê ew welê bêdeng man. Paşê Meyro bi hêdîka jê re got. Bengîn, helalê min. Tu mêrê min û hevalê min ê qederê yî. Axirdewran jî were, qiyamet jî rabe, tu peyayê ber dilê min î. Rêya me dûr, pêşiya me kûr e. Ez dixwazim ku tu bi hilavêtina dilê min bizanibî. Bi dû te re her tiştê xweş, her tevgera geş li min heram e. Kinc û fîstanên dezî û hevrêşmî, Şekirina porê bi kezî, kildana çav û birû, xwarina girara bi tawaş û nanê bi xwê, xewa li ser text û eywanan, rabûn û rûniştina nav heval û dostan, govenda dîlan û dawetan û mehr û zewaca mêranê li min heram be. Li ser van gotinan Bengîn çend car li ser hev Meyro ramûsî û bi dû re serê wê rakir û li çavê wê yên belek nêrî û her du çavên wê maç kirin û bi tenê ev peyv ji devê wî derketin. Li min jî. Hingê ro li taştiyan bû. Wexta çûyînê hatibû. Ji zarokan pê ve tu kes ranezabû û her kes li meydana gund bû. Siwaran hesp anîbûn meydanê. Taximê hespê Kiêlê Bezayî, Zîn û Zengû li serê bûn. Bengîn û Meyro ji haziran xatir xwestin û ew yek bi yek himbêz kirin û destê mezinan ramûsîn. Wan xwe avêtin himbêz û destê Evdal û Gulê jî. Hingê Gulê bi girîneke kezebxwir da tilîliyan. Jinên din ên meydanê deng dan Gulê û wan jî dest bi tilîliyê kir. Evdal jî dengê xwe bilind kir û şagirtan jî bi Evdal re deng bilind kir. Di nav tilîlî, deng û stranê de Bengîn hesp kişand ber kevirê siwarbûnê û Meyro lê siwar kir û paşê bi xwe jî lê siwar bû. Bengîn û Meyro bi sê dengan dîsan ji gund xatir xwestin û berê xwe dan çiyayên Şengalê, Başûrê Kurdistanê. Gelî guhdar û xwendevanan, em ê jî niha bidin pey wan û bi Bengîn û Meyro re herin û bibînin çi bi wan diqewime. Rêwindayên Sêwî Karwanê fîraran ber bi çiyayê Şengalê warê Êzdiyan bi rê ket û bi rêwîtiyeke bi qasî 15 rojan gihîşt çiyayê Asê. Şengal warekî çetin, zehmet, asê û ji dinê bi dûr bû. Der û dor hemû çiya û zinarên bilind, gelî û newalên kûr bûn. Her der şînahî, kahnî û av bû. Teyr û tûr, rawir û heywan pir bûn lê meriv kêm bûn. Şengal cihekî aram lê bi xof û saw û her tim bi mij û dûman bû. Xelkê wê deverê kurd bûn lê ne misilman bûn. Ew êzîdî bûn, law û keçên çiyayê asê, şêr û pilingên tebîetê. Ol û dînê wan kevnare bû, ji kûrahiyên tarîxa dûr hatibû. Wan xwe wekî neviyên Zerdeş pêxember, law û keçên bijarte yên Rebbê alemê didîtin. Ji lewre ew bi hevaltî, pêwendî, rabûn û rûniştina xwe nefsbiçûk, bi fikrîn, bawerî, raman û evîna xwe mezin û mexrûr bûn. Mesela wan li ser xwe û misilmanan wiha digotin, Herçî misilman man û man, herçî êzîdî ne, cilsipî ne, hemû cenetî ne. Belê, cil, kinc û lîbasên wan spî bûn û ew nîşana paqijî û rindiya wan bû. Di bawerî rê û qaydên ol û dînê êzdiyan de şop, ders û şîretên Zerdeşt, Mûsa, Îsa û Mihemed pêxemberan hebûn. Ola êzdiyan pir kevnare bû lê ew bêxwendin û nivîsîn pênûs û defter bû. Ji lewre wê li ser rêya tarîxê ji eslê xwe pir tişt wenda kiribû û gelek tiştê din ketibûne navê. Kitêbeke wan a dînî û esasî nîn bû lê gelek telqîn û qewlê wan ên nivîskî hebûn. Êzdî koçerên vê dinyayê mêvanên axretê bûn. Her gava ku kel li dinê radibû û dinya diçelqiya, agir li serê êzdiyan jî dibarî. Her kes li wan dihat xezebê. Ew bêkes û bêpişt bûn û ji gerîna dinê û çerxa felekê fam nedikirin. Doraliyê wan bi agir pêçayî bû. Ew di nav behra misilmanan de giraveke biçûk a kevnare bûn. Tirk, ereb, ecem, kurdên misilman û ermen bi dijminahî li wan dinêherîn û şûrê xwe li ser serê wan hildidan. Û gava firsend dikete destê wan bi darê zorê û şûrê xezebê wan malik li êzdiyan dişewitand, Ew ji war û welatê wan bi dûr xistin û bi zor û kotek û xofê ew ji ol û dînê êzdî diqulipandin. Ji ber vê yekê êzîdî ji dinê xeyîdî bûn û xwe sipartibûn çiyayê xwe û li wê derê bêdeng dijiyan. Daxwaza wan jiyaneke azad û serbest û debareke bi qîma wan bû. Wan qîma xwe bi xwarina pariyekî, bi vexwarina ava tasekê, bi kêfa bîstekê, bi axa bihustekê, bi gotina dostekî danîn. Wan û çiyayên xwe li hev dikirin, qîma xwe bi hev dianîn, bela xwe li kesî.